د پیواژویەکی gelek dîrokî ra derbas dibin. Pêvajoyekî heman demê bi êrişa re em derbas dibin. Şûreşa Rojava, şûreşa mînak ya ku ji aliyê gelan ve barek girt ser milê xwe û di nava civakê de nimûneya çawa wê gel bi hevdûra bijîn da diyar kirin. Heman demê şûreşekî bi rastî bi rengê jin bi pêşengtiya jin erk daniye ser milê xwe. Êrişên dagirkeran, êrişên ku bi rastî yek û çavê wan li destkeftîyan, yek û li serkeftiyên ku heyî gel xwe pê dike îrade li ser piyane netehmûlkirina van, êrişên ku li ser vê axetên meşandin, êrişên dagirkeriyê ne, êrişên ku hatin meşandin, heman demê li gelên me Ewropayê eger em binêrin li hemû beşên cîhanê, li hemû bajarên Ewropayê, hemû Kurd yek û da dikevin qadan, yek û bi yek dengî, bi yek helwestî li hember parastina Rojava diqîre û bangawaziyê dike. Ev meşên ku çê dibin tenê li Ewropa ne, ji Rûsya da bigire û hemû beşên cîhanê yê dîtir. Di sed sala bîst û yeka da dagirkerî û hêza dagirkeriyê zihniyeta mêrê desthilatdar yek û her roj întiqam digire ji bedena jin, îro jî li vê qadê di nava vê şerî de bi rengekî pir şêmber em dibînin ku întiqam çawa li ser bedenê jin tê girtin. Ew zihniyet, ew aqlê mêr ê ku nêçîrê dike li ser bedena jin, îro li Helebê, li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê, li Tabqayê, li Reqqayê, li Dêrezorê, êrişên hûvanê, li Kobanê, êrişên hûvanê yek û birin ser şervanên gelê me, biryara me ya parastina vê gelî di hemû qada da, dibin hemû şert û mercan da, ew ê bi pêşengtî û aqlê jinan çê bibe. Em ji hemû gelê xwe re, ji hemû jina re vê dibêjin. Jinên azadîxwaz, jinên ku bi dengê demokrasiyê ban dikin, hemû hêzên ku xwe xwediyê mafê mirova dibînin. Ev rastî dibe çavkûr nebin ku bê dîtin. Em li beremberî va êrişan nebiçûkin. Mezinbûna vê şûreşê, destkeftiyê vê şûreşê îro di cîhanê da di meşa gelan da tê diyarkirin. Gelê li Bakur, gelê li Başûr,